Denge gel, denge Kurdistan'ı. Jinavendan uçan radyoya denge gerden başkodarın heja iru çarde kanne 2024 şemili Brüksel'e saat nehlamede yazdı emen uçen serisi ve peşkeş biken demdem azad yere ve rapoya. Dimelen şervanın qasedeli bendava tişrine Dimelen koji der dura pira qaraq uzaq adına vera kantona Fırat u kantona min biçe de hatine bdes xistin pevçun edin haber hayzen Suriye Demokratik Qasede u devlet Atrkada girker u çeti envede durojen bori de diyardike. Dimelen da kemine ku şervanın qasedeli jit çeteyan vergirtine u hejmara çeteyan ku te de hatine kuştin u vasayetine ku hatine ruxandın xuyadbe. Berinaha bekeliye keji meclisalış geriyamen biçediğimene kontrol kerna benda ve jali hizen meclisa ve tekçuna çeteyan lehemberi barxwadana şervanı başandın. Didespeka ve hafte ve devlet Atrkada girker u çeteyan jigelek aliyan ve lidiji kantonamen biçe erişan pektine. Lehemberi erişan meclisalış geriyamen biçe derbeyin giranlı çeteyandan. Le jiberi duh ve agirbestek ve çavderiya navne teveyle hereme hatiye ragihandın. Kongre Neteviya Kurdistan'ı keneke biserkeşi u Ruspiyen aşirin Kurd reciviya civin lil avaya peyde ya hasege peykat u nezi düset kes beştar bun. De civine de pişti çektik çuna rejima bas ravşa daviya le Suriye hateni kaşkirin. Endama deste serukate ya peyde Foza Yusuf ve endama deste revebera keneke Ekrem Haso civine bire vebrin. Civin bir rezgirtina jibu giyanin şiidan despekir. Piştreji endama deste serukate ya peyde Foza Yusuf ahi u mijar de civine de nikaş beken ragihan. Rusbu kesiyeten ku beştar bonji balkşanı sergiringiya hevgertine u peşgiri dayına qasede u reveberiya xweser. Roşançı dve derbarê de metisiyên ve heyîçinin wekî Kurd metisiyê bû li ser neçin û em gerekî çawa tevbigerin ji bo hemvan metisyana jolê hakin bêku manşqa berê çêne bû yani demekî dirêj li ser wê kar kirine hazir kirine yani hem veya wekî planekî hem navnetewî hem jî planekî yê heremî jî em pênasê dîn eger hevara defa nedawaya ana wê şer ota kumalê deva û wê şer bihate raqaya tabqa ji bo wê xurtkirina hêzê Sûriya Demokratîk ji bo me wekî nan û avê girîng e ciwanê me keçê me kesî bû karî silah rakin herkes gerekî şer ê gonî kar biçî cebhê gerekî cada xwe parêzin ênî kar biçî cebhê gerekî yekîtiya ji bo yekîtiya hundirîn xurt bike gerekî wê ji bo wê bixebin Ez bêbînê goş pere yana alî zamanî xwezî beyanek bû Kurdî keza were Cumana Şivanî Kurdî sîngana vekilî bêbek êjî destpêkirina bûye em ê hevlêtir وقت ما كردي آباده ويقال عرفي أو التاريخية هدول الجامعية ويدسكتني بدري هبنا على مسلسل كردي ويجبرنا التاريخية أم واقع جدي عادية مذهب القاضي ومذهب كل فرد يعرف Lehlebi cenazên beş şêdan hatin û veşartin şênên taxa Şeyx Mesûd Eşrefê yên Helebê beşdarî merasima veşartina cenazên şervanên yekînên parastina gel hêzên rizgariya Efrîn û hêzên parastina taxên Şeyx Mesûd Eşrefî Şehîd Abdulhanan Mecan û Ciwan Mustafa İdris Arnap Şerif de Basur û Yahya Cuma bûn. Di merasimê de her wana nasnameyên Şehîd Ahmet Biyabo Muhammed Mamo Muhammed Ali Hasan û Abdulaziz Ciwan hatin eşkere kirin. Merasima oxurkirine li Pakrevangeha taxên Şeyx Mesûd Eşrefî bi daqeyeke rêzgirtinê dest pê kir. Piştre revebera Meclisa Malbatê şehîdan zinarên Efrîn axivî û balkişan ser Sûcê devleta Tirkiye dagirker ênî dijî pêkatî
harekatên Sûriye û Hagut. Dagirkerdê nekarin bîn û berxwedana gel bişkîne. Endama Meclisa Leşkeriya Helebê Zahroz Heleb jî sersaxî ji malbatên şehîdan re xwest û got bi fedekariya van şehîdan me êriş têk birin. Destkeftiyên xwe û axa xwe ji êrişên dewleta tika dagirker parastin. Birayê şehîd Caniyar Afrîn jî soza şopandinariya şehîdan da û got em ê dest ji mafên xwe bernedin, em ê siberojeke geş bi welatê xwe re ava bikin. Piştre belgenameyên şehadetê hatin xwendin û radestî malbatên şehîdan hate kirin. Cenazeyên şehîdan bi tilîlyan û duruşmên dilsoziya bi şehîdan re hate veşartin. Nöbete li ser sînûrê Qamişlo di dome dilê Kurdan ji bo Rojava lê dide. Li dijî êrişê dewleta Tirk û çeteyên wê nöbet hat destpêkirin. Nöbet bi pêşengtiya dayîkên AŞTiyê DPP, Dem Partî û Têjayî li navên da çanda Mîtanî yanî Sêbînê destpêkir. Bi sedan kes di pêşiya mala ser خوشیه یا نوروز کومبور پشت جی حتی دری سینور این سیبین قامشلو مشیان پشتی مشیه لنیزی دری سینور داخویانی اتداین پارلمنتری دم پارتی مرسینه علی بوزان لور آخی و دیارکرکو اولی سر خطا سینور نوبت ددن دست بکرن علی بوزان دیارکرکو بریار قدخه یا والیتیا مردینه به واتای وگود تبیوان سینور آجی کردین لچار پارچین دیجین یکن دلی کردین لچار پارچین ایرو جی جبو روژا والیده نسیبین جبو چی به Qamişlo heman tişte. Parlamenteri Dem Partî dest nişankir ku heta êrişên çeteyên dewleta Tirkiye dagirker li ser Rojava bidomin ew ê jî çalakiya xwe bidomînin. Bi vê boniyê Alîbozan Bank li gelê Kurdistanê û bi taybet xelkê li Sêbîn û Mêrdînê hemûya kir ku tevlî nöbeta ji bo Rojava bibin. Piştî axaftinan gel derbasî pêşiya navên da Çandê ya Mîtanî bûn û dest bi nöbetê kirin. Tevgerajinên Kurd li Avrupayê TJK'ye li dijî êrişên dagirkerî û qirkirinê yê li ser Rojava banga beşdariyê li herkesî li meşê kir. 13, 14 û 15 kanûnê wê li gelek deverên Avrupayê çalakî werin darxistin. Tevgerajinên Kurd li Avrupayê TJK ji çalakiyan re pêşengê dike. TJK'yê derbarê çalakiyan de daxuyanî da dest şankir ku bi hilweşîna rejima Basê re carekê de li jî destkeftiyên gelê Kurd êriş têne kirin. TJK'ye balşanser rola hêzê navnê têwiya divan êrişande û wiha dewam kir. Jinan bi hêza xwe ya xwe parastinê li dijî Daişê şer kirin. 13 sal berê bi hemû alîvên xwe yên şer ji her aliyê ve êriş kirin û hêzê navnê têwî jî li hemberî wan bêçareman. Lê jinan ji bo parastina welatê xwe di eniyan de cih girtin. Hêzên kevne reş wê carekê dir mahkûm bibin ku li dijî hêza jinan têk biçin. Di daxuyanê de hat gotin ku weke jinên li Avrupayê dijîn ew ê li dijî polîtikayên şer her tim li qadan bin û ev bank herkesî kirin. Bank li hêzên navnê têwî dikin ku li dijî vî şerîra bin. Em ê van polîtikayên ku gelê Rojava neçarî zilim, koçberî û mirinê dikin vala derxînin. Em bank li hemû jin gel dostên xwe û rêxistinên girseyî yên demokratîk dikin ku di 13, 14 û 15 kanûnê de beşdarî çalakiyên li Avrupayê bibin. Li gorî plansaziyê hatiye kirin 14 kanûna ango îro li bajarên Avusturya, Viyana û Berengzê li paytaxta Norveç Oslo li bajarên Swêd paytaxt Stockholm, Köpenhamn, Govle û Kransland li paytaxta Finlandiya Helsinki, li Amsterdama Hollanda, dîsa li bajarên Almanya Stuttgart, Köln, Hanover, Frankfurt, Hamburg, Berlin, Dresden, Bremen, Friedrichshafen, Freiburg, Nürnberg, Saarbrücken, Münih, Leipzig, Magdeburg, Erfurt û Rîsî, bajarên Fransa, Paris, Strasbourg û Bordeaux û bajarên Swîsre, Berlin û Lozanê. 15 kanûnê jî li bajarên Fransa, Reims û Toulouse tên li darxistin. Banga ji bo kampanya alîkariya ji Rojava re divê hemû gelê me seferber be Partî Herêmên Demokratîk DPP starta kampanya alîkariya ya Rojava re da destpêkirin. Destpêkê Amedê yê HDP Hevserokê Amedê DPP Mehmet Şîrin Gürbüz tekîlarî kampanya alîkariya şanê ferax vê got di pêvajiyekê ku çeteyên mîna Daişê dixwazin jinû ve zindî bibin de ji bo têkbirina van êrişên dijminane û ji bo piştevaniya gelê Kurd li Rojava weke partî me kampanyayekê da destpêkirin.
li Mannheimê ji bi rojeva standa piştevanî hat danîn li bajarê Mannheimê Almanyayê meclisa jineya ronahî bêrîvan ji bo piştevaniya koçberên Bakur û Şatê Sûriyeyê kampanya piştevanî û alîkariyê da dest pê kirin. Di standa de ku alîkariyeke mezin dê xwarin û vexwarin hat pêşkêşkirin û kesên hatine standê derbarê rewşa dawiya herêmê de hatin agadar kirin. Kesên hatin ber standê bi baxşên xwe eleqe nîşanî standê dan. Ji bo kampanya ku vê sê rojan devam bike wê di hevdeh nozeh kanûnê de li navnîşan wî ser tom di navbera saet 16 û 18 de start were dayin. Anton Blinken paytaxta Bağdayê bi Sudanê re civiya. Wezîrê Karê Derveyê Amerîkayê Anton Blinken bi serdaneke sürpriz gihîş de balafirgeha nav Netewya Bağdayê. Blinken hevdîtina xwe ya dest pêke bi Serokvezîrê Iraqê Mehmed Şia Sudanî re pêkanî. Piştî gihîşta xwe ya Iraqê Blinken ragihand ku wan rewşa Sûriyê û geşêdanên dawî yên rûşata navîn û Iraqê hûtibûştkirina û got di demekê de ku Sûriye hew dide qonaxeke nû ber bi demokrasiyê ve bigire û hikûmeteke pir hate ava bike divê welatên herêmê jî piştgiriya wan bike. Her wiha Blinken diyar kir ku divê ew hewl bidin ku Daîş serî nake û bi hev re rê li ber bigirin û got Amerîka û Iraq di têkbirina Daîşê de serkeftinên mezin bi dest xistin. Em bi Iraqê re ji bo parastina serveriyê Iraqê kar dikin. Blinken serdana Ankarayê jî kir û bi Serokkomarê Dewleta Tirk dagir kir. Recep Tayyip Erdoğan re civiya ji wir jî bi Wezîrê Karê Derveyê Dewleta Tirk dagir kir Hakan Fidan re civiya bû. Têpayîn Anton Blinken îro serdana Ürdünê jî bike. Serdanên ji nişka ve ya Anton Blinken bu welatên cîranên Sûriyê piştî rûxîna rejima Esad ya Sûriyeyê û kontrolkirina bajarên dibin desthilata rejima Esad ji aliyê hêtê şêve û xebatên ji bo pêkanîna Sûriyê kenû dest pê kirin. Belê godan jemenûçeyên saet neh pêşkêşkirin ana xatirê wê dan baş.